Rêz Îshaq Bûzan endamê Rêveberiya Hewarçûnê Kobanê ye. Kak Îshaqî bi xêr hatin gelek spas bû hewe. Ez ê ji zanyariyên Kak Azad dest pê kem. Hewe çi zanyarî û haydarî hene li ser wan gundên ku nûkel bin bordûmanê ne? Em spasiya we dikin. Ez niha li Kobanê me. Ew hawarê ku gund tiştê ku Kek Azad gotin Giştî rast 100% in. Ew malbata ku komkujî bi heqê wan de çêbû, topbarankirina ku ser wan gundan de çêdibe. Gor ku têkelî têkilî me bo gundan re çêdibin, te dîtin nebûna enternet jî pir zehmetiyeke enternet û kerebe wiha bi ser Kobanî tenê ew enternet yanî ew têkilî ku bo gundan re çêdibin jî pir zehmet e. Em kes zû zû nikanin bigihîn wiha deran. Ji ber ku yanî em dervê wî jî hinek tişt nedine ne mendirî Kobanê dipê mijûl dibin ew koçberê ku derbasî Kobanê dibin kesê ku ji gundê xwe derdikevin ji malê xwe derdikevin ji ber wa topan dirivin ji ber wa topan dixwazin rihê xwe xelas bikin ew zor û zehmetî ku di hundir bajar de Îro îro çend çend gund hatine valakirin çend gund xelk jê koçber bûne hatin berev Kobanê. Çend kes hatine? Ji gundê Êlê ku tu baran bûn ji hêlê Xerab Eşkê û Çelebî ew gundê Mîl gundê Xanek gundê Mendik ew gundana û her wiha gundê ku tên nêzikî wa gundê Çelebî gundê ku top tênekê ew ê ku dengê topan tênekê ew gundana gişkî vala bûn berê xwe dane Kobanî dervey wî gundên hê Baş. Qasimî û Cehdê wa deran ew gundane jî ê ku nêzikî wa gundan ew jî berê xwe dane Kobanî. Çend in kesên ku koçber bûne aware bûne nizanin? Wellahî hejmar gelekî pir e. Te dî 360 gundê Kobanî heye. Ji 360 gundê Kobanî a niha 360 hezar yan 360 malbat? 360 gund li Kobanî hene. 360 gund tabiî Kobanî ne. Ji wa gundan ji wa gundana teqrîben em kanin ha bêjin zêdeyî zêdeyî sed heya 150 gundî hema nîvenîv jê jê koçber bîye ku ku temamî koçber nebûbê jî hema nîvenîv jê koçber bîye. Yanî êjmara koçberan gelekî zêde ye. Ser sed heya 150 hezar kes Yanî di koçber bê te dî zarok û malbat gişk tev hev koçber dibin berê xwe didine Kobanê. Baş e. Li ser meseleya birîndaran ne dinek pisyara kem pişîngê dê vegerim ser meseleya ya ya awara û koçberan. Kak Azad got li nexweşxaneyê li Kobanê pêdiviyên tendirûstî yên pizîşkî li ber dest nînin bo dermankirinê. Rewş çawa ye li nexweşxaneyan Kak Îshaq? Wellahî rewş li nexweşxaneya rewş gelekî xerab e. Yanî ew dorpêçkirina ser Kobanî ku nêlên tişt derbasî Kobanî bibin tedî ew dextê ku li ser Kobanî jî çêbû ew koçberê ku ji Reqa û ji Tabqa û ji wa deran jî hatine Kobanî ew jî dextek ser Kobanî çêbû. Tişên tişên pêdivîn di misteşfan de tiştên misteşfan de ew bi kar hatin ewna Yanî berveqadabûnê xelasbûnê çûn zehmetiyeke zor zor Baş. û heta ku kan min wa birîndarana derman bikin. Tevî ku niha îro UN mihawele kirin derbas kirin bi hinek alîkarî re lê hema ji bajarekî wek Kobanê re ew xas koçber û ew xas milet tê de Ne ne qîm nakê tiştekî wanî biçûk derbas bibe. Niha metirsî ser ser ciyanê gelek milet heye dervey dervey ku birîndaran dervey ew ê birîndar pir kes nedin hene cûrên din hene ku metirsî ser heyata wan heye ser hebûna wan heye. Çawa metirsî ser jiyana wan heye metirsî ser jiyana çend kesan heye. Nisaxên ên nisaxî hane. Baş ên zanin internet qut dibîtin internet gelek ya xirab e li Kobanê. Spasî ve ev xelkê ku di nav dane hemî hewlat den xwe digehîne wan cihên ku internet hindek lê baş e da ku dengê xwe bigehînin peyamên xwe bigehînin zanyariya bidene me ji ber ku destgehiştina bi zanyariyan li nav Kobanê bi taybetî gelek ya bi zehmet e. Eva ku ev rûke li Kobanê çêbûyî karesat e, komkujî çêbûye. Eva ku çêbûyî li yek ji gundan bi tenê eva ku me gotiye hewa hatiye dokûmentkirin, xêzaneke hatiye komkujkirin. Kak Îshaq te gote min, metirsî li ser jiyana gelek kesan heye li dervey birîndaran. Tu şê bêjiye min metirsî li ser jiyana çend kesan heye û çawa? Yanî mesela birs e, serma ye. Tirs e yanî bûrdûman e çi ye? Metirsî li cem li ser cîhana gelek însan heye kesên hane nisaxên penceşêrê, nisaxên ê nisaxî hene ku dayîn bi wan re hene ê şekir ê nisaxîn dil ewna ji ber derman qutin xwedî ê penceşêrê Ciraatê kîmawî distînin ewna rê tevayî qutin nagêne wana kesê ku derdiketin diçûn ciraat kîmawî li Qamişlo dibirin ew li Şam û Helebê dibirin digî dorpêçkirî ne kes nanikan derkevin bibin herin ew gelek ji wana hene metirsî li ser ciyana wan heye dervayî wê zarok ê telasîma zarokê hane yanî gelek gelek curên din hene Metirsî ser heyata wan heye, li ser ciyana wan heye. Baş e Kak Ishaq, evên ku malbata hatiye komkujkirin li gundê Xirabe Eşqê min vê dibizanim, gotin hindek kes ketine bin wêranî û kavilan de. Hîç rêyek heye ku bikarin jê derxin? Wela di halê hazir de zehmet e ku kanibin derxin ji ber hin top hin top barankirin li mentiqê Yanî hin top têne gund ew gundên dor dor Xerab Eşkê û dor Çelebê jî top têne kê. Fe mesela derxistina wa termên wana ji bin em qadin halê hazir de pir zehmet e derketinê. Ka yanî gor gor ragihandina ku hate çêkirin ala esas agirbestek çêbû. Ew agirbesta em gor em dibînin ew dorpêçkirina Kobanî û êrişkirina ser Kobanî em dinêrin Gor ragihandina wê agirbestê û gor waqeyê ser erdê tiştekî bi hev re tebeq dibe tenê nerhestiyek di ortê de heye. Ew hovetî ku bi şeklê hovetî êrişê ku têne ser Kobanî xuya dike ino agirbest tune ye. Baş e. Alîkariyên UN'ê berdewam in yan tenê ma ew alîkariye û bi dawî bû xelas? Ew alîkarîn ê mirovayî ku derbasî Kobanî bûn. Belê belê. Em em hewl em hewl didin em hewl dibin ku ku daîm bin lê hema halê hazir de ku ku ew êrişana bi vî şeklî dirêj bikin ew êrişana bi vî şeklî berdewam bikin û nesekinin bi tebîet hal alîkarî nikan derbas bibin ew ew kerîdora mirovayî ku hate vekirin wê wê bi tebîet hal were qutkirine were girtine ji ber Yanî wan alîkariyan wan alîkarî okê baş e alîkarî hatin lê cihek Cihekê baş girt, yanî xelk hîna pêdivî bi alîkariye têra çend kesa kiriye, têra çend demî û wextî kiriye. Ew ew alîkarî hatî têre têre yanî ew tiştê hatî tenê nan hat û û sotemenî mazot hat ji bo xedematan mazot hat tenê nan hat û hinek seleyên hazir hatin têrî kes têrî 1000 sele bû. Ew têrî yanî têrî hene kesên kesên pir pir hindik dikin gor koçberê ku derbasî Kobanî bî yanî qederekî biçûk ji wana ne kîfayetî wan e û têre têre yanî ciyana wan 4-5 rojan nakin ne ne meselê yanî ewane yanî pir dirêj bike ji her Kak Îshaq gelek gelek spas bû te. Îshaq Bûzan endamê Rêveberiya Hawarçûnê ya Kobanê. Tu ji Kobanê mêhvan bûyî. Destên we xweş silametî bimînin. Gelek gelek spas bû te.